شرط و مرج gelekî metirsîdar bûn. Ji ber ku ji tevaxa 1920 an ku ji peymana servê bigirin heta wê rojê dahatuya Kurdan bi tuawayî nediyar bû. Nijadperestiya Tirk li ser Kurdan lîstokên cûrbecûr dilîstin û mafên Kurdan roj bi roj bin pê dibûn. Qedexekirina ziman, çand û siyaseta Kurdî destûpiyên Kurdan girê dida, heta nijadperestan dikirin ku navê Kurd bi temamî ji holê rakin. Li Erzurumê Xalit Begî Cibrî di serokatiya Xalit Begî Cibrî de Komîta İstiqlala Kurdistanê tê ava kirin. Komîta İstiqlala Kurdistanê bi kurtasî wek rêxistina azadî tê zanîn di nav millet da. Çend agahî hene lê li gor ji wan hin agahiyên ku hevdû digirin, îlona 1923yan li Erzurumê bi temamî rêzname û nîzamnameya xwe ve tevgerek hata ava kirin. Tevger, tevgera azadiyê bû. Armanca tevgerê ji bo maf û azadiya Kurd û Kurdistanê têkoçîn bû. Berî 2 salan jî çend xebatên cûrbecûr hatibû meşandin û ji ber vê yekê bingeha tevgerê gelekî sexlem bû. Di vê rêxistinê de Albay Xalit Begî Cibranî, mebûsê Bedlîsê Yusuf Ziya û Kemal Fevzîbek li pêş bûn. Kemal Fevzîbek yek ji endamê Kurdistan Talî Cemiyetî ye. Kemal Fevzî yek ji rewşenbîrên Kurd yên xwedî kesayetek bilind, xwedî bawerî û netewperestiyeke ji dil bû. Çîroka jiyana wî ji bo nîştimanperweriyê jî mînakeke bêhempa ye. Kemal Fevzî sala 1891 naberê de li qeza hîzana girêdayê serbajarê Bilîsê ji dayek bûye. Navê bavê wî Reşît e. Bavê wî wê demê dozger bûye, savcî bûye, demek dirêjkarî savcîtî kiriye. Malbata wan malbatekî navdar e, 4 xuşk û biran e, 3 biran e, yek jî xuşka wan heye. Di sala 1904an berê xwe da Stenbolê. Di serî de li Stenbol bi fikr û ramanên nijadperestî yên Osmaniyan ve tijî bû û taybet jî dibin bandora bîrdoziya Tirk dema. Li ser bilindbûyîna nijadperestiya Tirkiyê helbest û nivîsên bijoj dinivîsand. Xwendina xwe seretayî li Bilîsê, Bitlisê xelas dike û paşê ji bo xwendina herbiyeyê diçe İstanbolê. Dema ku ji İstanbol ji malê ve diqete, ji malbatê ve diqete, emrê wî gelek piçûk e ji bo xwendina îdadî ya askerî diçe İstanbolê û di ciwaniya xwe de dest bi nivîsandina helbesta dike. Kemal Fevzî rasterast xwe gihand mekteba Harbiyê ya Stenbolê. Nêzî destûrgirtina mektebê jî şerê Balkanê hêdî hêdî dest pê kiribû. Wê demê rewşa İstanbolê em bînin ber çavê xwe, em dibînin ku hereketa İttihad û Terakî li İstanbolê nav dibistana da aktif e, faaliyet e. Ji ber ku Kemal Fevzî jî di emrekî piçûk ta çûbû İstanbolê, destpêkê dikeve bin tesîra fikrên İttihad û Terakî. Di sala 1912yan de ku Kemal Fevzî wekî teğmeneke ciwan ji mektebê derket, rasterast tevlî şerê Balkanê bû. Dema ku şerê Balkana dest pê dike, Kemal Fevzî nêzîkî 20 salî ye. Di 20 saliya xwe de tevê şerê Balkana dibe û piştî şerê Balkana hûn zanin şerê yekemînê dunyayê şerê giştî dest pê dike. Lê derfet nedît ku zêde li xada şer bimîne. Ji ber ku çend dem şûn de li şer birîndar bû û ji lingekî xwe seqetma. Dîsa vegeriya Stenbolê. Dema ku li Stenbolê têkiliya wî gelek şaxsiyet û namdarê Kurdarê çêdibe. Têkiliyê ku bi der û dorê Kurdara çêbûne di fikrê Kemal Fevzî de guhartinekî mezin çê dike. Tenê ew têkiliye na, ew tişê ku
dibe sedemê guhartina fikrên Kemal Fewzî, yek jî pratika şerê Balkanan e ya di do jî şerê yekemîn e. Di wî naberê de bi gelek aliya re têkiliyê wî çê dibe, nasîna wî çê dibe. O şahidê hereketê netewiyê milletê nava Osmanî dibe. O rastê kadroyê wan tê siyaseta dünyayê dixwîne têdigîje. Ji ber wê yekê Kemal Fewzî ew bûyer, ew têkilî ser fikrê Kemal Fewzî guhartinekî mezin çê dike. Kemal Fewzî îtihatparêz dibe Kemal Fewzî Kurdparêz, Kurdistanî parêz. Piştîvegerê li Stenbol jiyana Kemal Fewzî ji binî diguhere. Fikr û ramanên wî yên di derbarê bîrdoziya Tirkiyeyê de serobin dibin. Tam duwan salan de anku di sala 1911 de naverok û armanca Cemiyeta İttihat û Terakkiyê jî êdî xwe guherand bû. Kesên nijadperestên tund yê Tirk destanê bûn ser rêvebertiya cemiyetê û Kurd li derbehlişt bûn. Ji mafên Kurdan re tu piştgirî nedidan. Şûna wî da ku Kurd bi navê xwe li ser dîrokê xwe nîşan nedin jî fişarên cûr becûr li Kurdan dikirin. Kemal Fewzî êdî pêhesiya bû. Ev roşûn de jî bi hêdîka têkiliyên xwe ji tevgerên nijadperestên Tirk gotkir, di navbera salek û du salan de tevlî tevgerên Kurd bû. Kurdistan Talî Cemiyeti di dîroka Kurdan da ji bo xebata rêxistinî cara yekem e. Mesela hêvî komelekî xortan e. Ama Kurdistan Talî Cemiyeti evkekî cemiyetekî siyasî e. Yani Kurdan cara yekem cemiyetekî siyasî ava kiriye, daxwazên siyasî dikin. Wê demê li Stenbolê çend tevgerên Kurd hebûn. Ji wan yek jî Kurd Tabûn ve Tarî Cemiyetî, anku Cemiyeta Piştgirî û Pêşvebirina Kurd bû ku 19 îlona 1980 de hatibû damezrandin. Serokê vê cemiyetê jî Seyid Ebdulkadir bû. Em dibînin ku Kemal Fewzî yek ji endamê aktifê Cemiyeta Taliya Kurdistanê yani Komeleya Pêşketina Kurdistanê hem endamekî aktif e hem dest bi nivîsandinê dike. Kovara jîn hûn dizanin organekî bi girêdayê Cemiyeta Taliya Kurdistanê weşan dikir. Kemal Fewzî di nav Cemiyeta Taliya Kurdistanê de hem rêveberiya merkezî de cî digre, karê sekreteriya Komelê dike, Cemiyeta Taliya Kurdistanê dike. Ji alî din ve jî Kemal Fewzî weka lijna derxistina çapemeniya Cemiyeta Taliya Kurdistanê ve mesuliyetiyekî wî digret, ew jî tevî vê lijneyê dibe. Ew lijne em bêjin de rojname û kovarê ku bi girêdayê Cemiyeta Taliya Kurdistanê ve têne belavkirin, kontrola wana dike, mesuliyetiya wana digre ser xwe. Kemal Fewzî bi vê awayî bi vê wezîfeyê girîng nav Cemiyeta Taliya Kurdistanê de dibe endamekî herî aktif. Kemal Fewzî dema ku tevlî tevgerên Kurd bû, kesayetiya wî ji binî hatibû guhertin. Êdî demeke nû vedibû li ber Kemal Fewzî. Ew dem di nav rêxistin û tevgerên Kurd de demeke afirandinê, berhevkirinê, rêvebertiyê, demeke têkoşîn û jiyaneke bêyêş û bi zehmet bû. Bi vî awayî hem ji rêxistinên Kurd re rêvebertî dikir, hem jî di kovara jîn de ya ku weşaneke fermiya komeleya hêvî bû, nivîsên xwe dinivîsand. Em karin ji kovara jînê wisa weka paragrafekî nêrînê xwe wisa tîne ziman Kemal Fewzî dibêje ku di nav lênêrîn û ramanên hizirkarên sed sala hejda da esasên desthilatiya netewiyên ku ji aliyê Rûsew ve hatibû destnîşankirin tenê nebû sedemê amedekirina pêşketina şoreşa Fransî. Divê bête qebûlkirin ku esasên sosyalîzma Ewroyî jî digîje sed sala hejde, sed sala bîsta jî alîkî ve bi xwîn û agir derketiye rûyê dîrokê ji aliyê din ve jî esasên hukukîyên azadiya pêşkeftina neteweyan û azadiya mirovatî di sed salê de durust bûye. Ew tespîtekî girîng e li ser
روشا دنیای لی جه 1920 شونده کومارا ترک هفپیمانا سروی نپجراند و حکومت انقره انکو تفگیر کمالیستان آلاخواه لبرانبری حکومت عثمانی یا استنبولی وکر تو امزین وی ناس نکر. او کسین کو به حکومت استنبولی را تیکل دار بونجی وکی جهش و خیانتکار اعلان کرن. کردستان تالی جمعیتی دناف خدا جا آلی فکر و رامان دا جداتی دناوان دا درد که هنک ام بین سید عبدالقادر وقت ده حمایه عثمانلیان دا کردستان که اوتونوم چیبه دخوازه اکی بکی دن هید ناوی داری دا او کردستان که سر بخوا دخوازه او اکی با امیر علی بدرخان سروکاتی اوید که جمالا بدرخانی آیه کمال فیزی بوانا را تفدیگره yani Emir Ali Bedirxan ra tevdigere vana Kürdistan tali cemiyeti vedqetin teşkilati içtimaiye avad kir. Teşkilati içtimaiye ew ke dixwase. Kürdistan'daki serbixwe dixwase. Komala taliya Kürdistanê piştî ku parçe bû ew ê ku ji komelê me got veqetiyan partiyekî bi navê Partiya Milletê Kurd yani Partiya Neteva Kurd tê damezranin. Paşê partiyekî din bi navê Partî Demokratê Kurd tê damezranin ku serokê wî partiyê Menduh Selîm Bege, serokê Partiya Neteva Kurd jî Necmedînê Kerkûkî ye. Lê piştî ku Kongra Erzurum Sivasê bi ser dikeve û hereketa Mustafa Kemal li Kurdistanê bi bandor dibe, Komîta Serxwebûna Kurdistanê, Komîta İstiqlala Kurdistanê di salê 1921 de hewldanekî wisa çêdibe, ew têkiliyê û hewldanê ji bo yeketiyê dawî ev Kurda cardin, Kurdê ku di nav binya Teşkilatî İçtimaiye û Cemiyeta Taliya Kurdistanê de ne, vana di nav Komîta İstiqlala Kurdistanê de tîne berhev. Rêxistinekî ew ke konfederal e. Yani hem Teşkilatî İçtimaiye di navî rêxistinê de ciyê xwe distîne, hem Kurdistan Talî Cemiyetê di navî rêxistinê de ciyê xwe distîne, hem işte serok aşîrê Kurdan û işte oldarê Kurdan tê di navî rêxistinê de ciyê xwe distînin, hem efserê Kurdan esas çekirdeka vî rêxistinê efserê Kurdanin ew tê de ciyê xwe distînin. Kemal Fevzi êdî nedikarî bi îmkanên desthilatdariya Tirkiye karên xwe yên wêjeyî, fikrî û siyasî bidomîne. Ji ber vê yekê berê xwe da Kurdistana Başûr. Rêberekî Kurd Axayê Simko jî li Rojhilat her wisa ji bo berjewendiyên Kurdan tevdigeriya. Li Rojhilatê jî tevgera Axayê Simko an ku hikûmeta Çêhrikê bi zora Îraniyan têk çû û kete bin destê Îraniyan. Piştî ev şerê dijwar rêberê Kurd Axayê Simko mecbûr ma ku ji warê xwe derkeve û ev jî li ser sînorê Tirkiyê re derbasî başûr bû. Rêxistina azadî xebata xwe eşkere dike, vekirî dike ji bo serhildanekî xwe bi rêk û pêk dike. Diviya da ji nû da Kemal Feyzî dikeve ew kî, dikeve rojevê. Mesela çûyîna wî ya Şeyh Mahmûdê Berzencî heye, çûyîna wî ya İsmail Agayê Şikakî heye, Rojhilatê Kurdistanê. Komîta İstiqlal yani rêxistina azadî Kemal Feyzî wezîfedar kiriye, gotiye here şêwirmendî ji Simko Axa ra bike. Ji alî siyasî de şêwirmendiya wî bike. Çünkü vana dixwazin demal vê de re serhildanekî pêk bînin, koordinasyon ki de nabera wan û hem Şeyh Mahmûd da hebe, hem koordinasyon ki de navan Simko da hebe. Divî demê de ji em dibînin Kemal Fewzî xwedî rolekî aktif e. Kemal Fewzî
د Komîta İstiklala Kurdistanê da tenê endamê navendî nîne mesulê beşê propagandayê jî. O ji bo têkiliyê bi parçeyê dinê Kurdistanê re bi taybetî têkiliya bi Simkor'a Kemal Fewzî tê wezîfedar kirin. Kemal Fewzî nêzîkî 6 meha li cem Simko dimîne sekreteriya Simko dike. Dixwaze Kurdistana Bakur û Kurdistana Rojelat ew potansiyela wan, dînamîka wan bigihînin hev û bi piştgiriya wan jî hereketekî serhildanekî nû rêxistin bikin. Ew serhildan paşê hûn zanin wek serhildana 25 tê binavkirin. Dewleta Yekîtiya Sovyetê û destpêkê da ji hikûmeta Lenin bixwe piştgiriya hereketa Mustafa Kemal kirin. Hereket bi ser neket tevgera 25. Ev demê dîrokî di heman demê de li Silêmanî jî bûyereke mezin re şahidî dikir û kombûna serok û reîsên Kurd li Silêmanî pêk dihat. Kemal Fewzî jî di nav de çend rêveber û mîrên Kurd taybet li ser hêzên navnetewî nixaş kirin. Ka kî dostê Kurdan e, kî neyar e. Li gor wê jî Kurd dê ji kî re destê xwe yê dostaniyê dirêj bikin û li hemberî kî janhêzan tê bikoşin axivîn. Li gor encama vê civînê mîrên Kurd biryar dan ku li hêla Tirkiyeyê bi sedan sale hev ve jiyanek heye û çend rêveberên Kurd jî dikarin li Meclîsa Enqerê nûnertiya Kurdan bikin. Ji ber wê Kurd dikarin bi Enqerê re nêzîkahiyekî ava bikin, dest bidin hev û li hemberî İngilîzan şer bikin. Her wiha İngilîzan biqewirînin û ji welêt derbixin. Bi rastî jî li ser vê biryarê xebateke mezin dest pê kir. Piştî demekê welatên dagirker jî stratejiyên xwe yên cûr be cûr xistin rojevê. Dewleta Îranê ji bo axeyê Simko bangawaziyek kir û bi şertê ku heke bêje ez li hemberî dewleta Îranê serî ra nakim, dikare vegere Rojhilata Kurdistan serweriya xwe bawayekî otonomiyê bidomîne. Axayê Simko li ser vê peyamê vegeriya Îranê. Bawer dikim ji alî İngilîza da hatiye girtin Kemal Feyzî. Demalewk Kurdistana İranê. Ji wê derê direve ama niyeta wî ji Stenbolê biçe Ewropa. Ama duî demê de di derheqê wî de mehkemên Tirkiye biryara daliqandinê girtine. Kemal Fewzî jî wekî rêveber û ronekbîreke Kurd li başûr tevî têkoşîna li dijî İngilîzan bû. Lê mixabin di demeke Kurd de ket destê İngilîzan. Li gor hin agahiyan Kemal Fewzî di zindanên İngilîzan de dibin zora îşkenceyan de demên gelek zehmet kêşa. Nêzî salekê li zindanê ma. Lêdawiya dawî rêyek dît û xwe ji destê İngilîzan xelas kir. Kemal Fewzî bawekî dizîkî an ku birêbazên veşartî dîsa derbasî Tirkiyeyê bû ku vê carê xwe bigihîne welatekî Ewropayê. Kemal Fewzî çû Stenbolê. Lê li wir dîsa hate girtin. Vê carê yên ku Kemal Fewzî girtin desthilatdarên Tirk bûn û piştî wan rojan ji bo Kemalê Fewzî êdî zindaniya Tirkiyeyê dest pê kir. Kemal Fewzî wê naberê de diçûn û hatinê de dema ku derbasê nava Tirkiye dibe tê girtin. Bi tevî hevalê xwe din Şeyx Saîd û hevalê wî Kemal Fewzî jî di navê grûpê de tê mehkeme kirin. Ew rojnameyê Tirkiyeyên ku wê demê em bêjin muhabîrekî rojnama Waqit dibêje ku Kemal Fewzî di mehkemê de parastinekî dijwar li hemberê mehkemê kir, qet paş te gav navê mehkemê de. Ji xwe piştî mehkemeyekî temsîliya çend saeta biryara darvekirina Şeyx Saîd û hevalê wî têne dayîn. Di vê grûpê de yek jêzî Kemal Fewzî ye. Heta ku sala 1924 bîstî çileya pêşî yek ji rêveberê azadî yê bi hêz û hişmet Albay Xelîl Begê Cibranî li Erzurumê kete destê Tirkan. Ji wê rojê şûn de jî ji bo Kurdan demeke hê xerabtir dest pê kir. Lê Şeyx Saîd dev ji têkoşînê bernedida.
نێزی 4 mehan dîsa li Çiya û gundên Kurdistanê tevî zarok û egîdên Kurdistanê li ber xwe dan. Heta roja 14 Nîsanê ku ev roj di heman demê de roja kuştina albay Xalidê Cibranî ya Bedlîsê bû. Xalid Begê Cibranî li Bedlîsê bi gulên artêşa Tirkan hate kuştin. Di 15 Nîsanê de jî ji Varto Şêx Seîd danîn li ser hespekî û berê wî dan Amedê. Ekiba Xalit Begî û Yusuf Ziya Begî û Teğmen Ali Rıza û Faîq Begî Mele Abdurrahmanê Şirnaqî ew birin li Bedlîsê mehkeme kir. Dîwana Herba Bedlîsê. Ew mehkeme hin girtiye. Yani to arşîvekî wî heta îroj venêbiye. Yani wan çi parastiye, çi gotiye hatta îro ew mehkeme tu venêbiye. Kemalê Fevzî jî da ku tevî Şêx Seîd û hevalên wî were darizandin anîn Amedê. û nêzî mehekî darizandineke ku biryara wî li pêş hatî dayîn çêbû. Ji bo hemû rêvebiran biryara bi darvekirinê an ku dalixandinê hate dayîn. 14 Nîsanê 1925 da Doktor Fuat û Şêx Eyûb bana hatin girtinê li vê dere bi 2 roja mehkeme kirin û di 16 Mehê de hatin daliqandin. Xalit Beg wan di 14 Nîsanê de li Ewkê hatin daliqandin, li Bedlîsê hatin daliqandin. Kemal Feyzî Beg û hevalê wan işte Seyyid Abdülkadir wan ew jî 24 Gulanê de li Diyarbekir hatin daliqandin li pêşiya Ulu Camî. Yani vat tabi vat tiştekî zehb balkêş e. Li camiyê hatin daliqandin. Yani mala Xwedê. Meheke berî dalixandina Şêx Seîd an ku 24 Gulanê di sala 1925 de li Amedê li ber mizgefta Ulu Camiyê Kemal Fevzî jî di nav de Seyyid Ebdulkadir, Mahmud Tevfîq Bek û 6 hevalên wan bi hev re hatin dalixandin. Wî darvekirinê çend roja pêk nayên. Yani pêknanîna biryara darvekirinê îdamkirinê ji bo ku her gav mesela her şev, her saat bi wî ewkê bi wî psikolojiyê carekî din wî bikujin, carekî din wî bikujin wisa dirêj dikin. Di wî naberê de xuşka wî diçe hevdîtina wî, xuşka Kemal Fevzî. Pirsa hev dikin dema ku ve digere xuşka wî ji bo ku moral bide Kemal Fevzî. Dibêje birayê min dibêje berxê nêr ji bo kêr. Berxê nêr ji bo kêr e. Yani dibêje biryara îdama te dan yani berxwe bide ketî navê dawayê qet paşegav navêje wî manayî. Ew jî qet paşegav navêje. Em zanin ku wisa dibêje dema darvekirinê Kurdistan wek bihuşt e û ya me ye dibêje. Xwedî malê emin kî çi dibêje bila bêje. Em ê dîsa têkevin hundir. Tu hêzekî nikare li hemberê vê yekê bibe asteng. Lewra ew yê me ye. Yani Kurdistan yê me ye. Bi wî gotina xwe ya dawî tê darvekir.